Her wiha Yekîtiya Jinên Ciwan a bajarê Kobanê jî ji bo bîranîna şehîdên Komkujiya Parîsê a yekemîn merasîmek bîranînê li dar xistin. Bi di merasîma bîranînê de şehîdên komkujiyê bi Biborînin, di merasîma bîr şehîdên komkujiyê de bi dehan jinên bajêr amade bûn. Her wiha li ser navê Yekîtiya Jinên Ciwan axaftin hatin kirin û hat destnîşankirin ku dê heta dawiyê li ser xeta şehîdan bin. Piştre sînevîzyonek li ser têkoşîna şehîd Sakîne Cansiz û destkeftiyên wan wê hat pêşandan. Merasîma bîranînê bi sloganên Şehîd Namrin, Jin Jiyan Azadî bi dawî bû. Em vê îxanetê em ti carî qebûl nakin, em helwesta xwe li hember wana diyar dikin. Em dibêjin hîro gerek dewleta Parîsê li hember vê îxanetê bêdeng nemîne, dewleta Parîsê helwesta xwe diyar bike. Em vê derê em em ciwan em bi taybet jinê ciwan em dibêjin em şopdarê riya şehîdê xwe bine. Rast e belkî heval Sakîna şehîd bû lê em vê derê em bi hezaran em tola wê rakine. Bîranînê em pêk dînin û em şehîdê xwe bîr tînin. Hevalê me ku şehîd bi destê desthilatdara, bi destê îxanetkara ku şehîd ketin û em wek jinên ciwan em niha li vir em bi hevalê xwe şehîdê hevalê xwe şehîd bîr tînin û em dibêjin em her sal her sal hevalê me şehîd dilê me de ne û em ser fikr û felsefaya wan em ê rabin.